Selamun aleykum, merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Sibeha wey şemiyê bi xêr û xweşî bî, bi aramî û aşîtî û selametî bî. Xwedê Teala hafizê we û mala we bî înşellah. Guhdarên hêja bernama me ya dua îro heqê sûretê Înşîqaq. Hikmet û tesîr û bandora vî sûretî li ser kîjan menfaet û berjewendiyê însanî heye ez ê vê ji we re bêjim. Dibêjî ê vî sûretê hana bi sefran û miskê li ser kaxetekê binivîsênî, e pîreke ku bi hemle bî û wî sûretî bi xwe vekî hemlê xwe bi rehetî dideynî, zehmetiyê nakişênî. A. Ji xeynî wê nacîkê însanekî ku heywanê wî zehf bin, keriyê pezê wî, mihê wî na felan hebin, vî sûretê hana bi misk û sefranê yaz bikî û kîjan heywana wî na baş a, delal a, pêşiya kerî de, pêşiya geranê de, pistwê wê heywanê vekî, ew kerî û ew gerana we heywana ji diza, ji gura, ji heywana Xwedê Teala diparêzî û ji çava jî diparêzî û ji afatê ardî û semawî Xwedê Teala we heywana diparêzî. Di do. Ya siya ji hikmet û û bandora sûretê Înşîqaq însanekî got mar ya tûpişk, mar ya tûpişk ya jî heşeratna bi jehrê pêvedin, pêvedin a vî sûretê hana binivîsênî bikî nav avekê. Heta ew nivîsandin bihelî ku hela wê avê vexwî û devera ku pê vedaya li wê derê jî bidî, Xwedê Teala wî şîfa dikî. Jihra wî marî wî tûpiçkî ji xwîna wî na tê avêtin. Bes ez tim dibêjim, kitêb jî dibêjî, ê vî tiştê hana bikin, Gereke niyeta wa saxlem bî, îtîqada wa hebî. Yanî tiştek bê îtîqad û bê niyeta sadiq çênabî, ev ê na her wextî ez dibêjim, ez dîsa nê jî dibêjim. Ew jî çû. Menfaeta sûretê Înşîqaq ya çara dibê ê ku binvîsênî vî sûretê hana û Yanî halo însanekî got mala wî de gelek heşerat hebin. Kêzik, tûpişk, kurmik di mala wî de hebin. Ji wan xelas nabî. Gelek îzzetê didinê. Bera vî sûretê hana ser kaxetkî binivîsênî, bi dîwarekî vekî ya jî li ser dîwarê mala xwe binivîsênî. Ew heşerat û heywan û kêzik û morik wê ji mala wîna dûr bin. Wê ji mala wîna dûr bibin. Ew jî çû. Yanî însanê ehlê îtîqadê, ehlê îmanê va sûretê Quranê ku em dibêjin ji bonî çi meqsedê bikî pêk bînî Xwedê Teala wê meqseda wana pêk tînî bi hurmet û bereketa Quranê. Bes şertek heye. Mesele şertê wê jê di gelek ciha de ku ez bêjim gere bi misk û sefranê bê nivîsandin. Şertê yekemîn ev e. Şertê di dua gere îtîqad hebî. Niyet sadiq bî, niyet xalis bî. Ya di dua wextê haletê xwendinê de haletê ku wê bixwênî wê va dua bikî bi destmêj bî, paqij bî û cilê wî jî kê paqij bî, li ser mekanekî paqij bî. Belê dua me îro jî kê ya vî sûretî hevqas. Di heqê sûretê Înşîqaq. Ji bo çi? Ji bo pîrekê bi hemla. Ya dua ji bo çi? Însan heywanê wî zehf bin. Ji bonî çav wa venedin û gur wa nexwin û telef nebin. Bi heywanê xwe vekî. Ya sisiya ji bonî pêvedana mişk û mara, ya çara însanekî got mala wî de heşerat hebin, kêzik, kurmik, sûretê înşîqaq jî ji va her çar tişta re bandor û tesîra wê heye. Dehê Remezana we bi xêr û xweşî bî, bi aramî û selametî bî, hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Bi xêr û xweşî bimînin.